Şêxan hatin girêdan. Dunyayê bûye Remezan, şêxan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Me rizgar ke. Êvar baş, guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Bi şêwekî zindî û rasta xwe li me guhdar dikin û li me temaşe dikin. Em dibêjin êvara we xweş be û Xwedê Teala rojiya Remezanê ji we qebûl bike. Bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Evdilkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Li hundirê stûdyoyê li ser dirêjahiya heyva Remezanê gişî em mijarekê rojê tê hilbijartin û di bin xizmeta pirsên we de ne. Em ê bi xêrhatina Seyda bikin û dest bi mijara xwe jî bikin. Seyda êvara bi xêr be. Bi xêr û silamet Û bi xêr ser çava hatin. Xwedê xêrê bidê te rehmet lê bavê te. Guhdarên delal heger pirsên we hebin hûn dikarin li ser numera me ya erdê 429 101 bi me re deng bikin em karibin bersiva pirsên we bidin hem di riya WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4. Weşana zindî bûyer erebî min xizmeta we de ye di riya komêntekê hûn dikarin pirsa xwe rê bikin. Mijara me ya îro lêborîn di heyva Remezanê de, El Efû fî Remedan. Gelo girîngiya efûyê û lêborînê di ola Îslamê de çi girîngî dayê dê? Her wiha hin mînak di lêborînê de, di efûyê de, di heyva Remezanê de û encamên wê û ew bêjin wekû ew fêkî û sebzeyên vê efûyê çawa ne? Em ê van pirsan ji Seyda bikin û dest pê bikin li cem Seyda. Wateya efûyê ji xwe me wilo destpêkê di berî em nas bikin lêborîn û efû di Remezanê de ji xwe di destpêka wê di heyva Remezanê de got eweluhu mexfîra we Eweluhu rehma rehma we awsatuhu mexfîra we axiruhu îtqu minen nar. Îca mexfîra ew bêguman her girêdayî hev jî bêguman. Em dixwazin derbasî mijarê bin kerem Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalu salati ve temmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destpêkê em bêjin Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê Teala rojiya we tevde qebûl ke inşallah. Wek te kerem kir yanî mesela efû di girêdayê gelkî di Remezanê de. Xaseten ana em dehkê talî de. Belê. Diya me Aîşa razîbûna Xwedê lê bê got goya Resûlullah. Taban ana wek tê naskirin ino Leyletul Qedr di va şevê talî de yanî. Fe ji pêxember pirsî gotiye de ya Resûlullah Îza edrektu leyletel qedr maza eqûlu fî hâzihil leyle? Wextê ku te dît ku şeva leyletel qedr bê me ez çi bêjim? Gotiye de gotê bêjî Allahümme inneke efûwun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Fe însan ana ê rojî girt misilman yanî baş e vê duayê gelekî bêjin Allahümme inneke efûwun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Xaseten bi şevê wextê ku bi şeva dirabin wextê seherê wextê paşîvê wextê sihûrê. Ew qiyama Remezanê piştî terawîha de yanî ji ber piştî eşayê heta fecrê li di vir de yanî şev ê hiya Leyletul Qedr di vî wextî de ye. Fe di wî wextî de çi qat dikaribe vê duayê bikê bike. Ji yanî belkî esa we leelle ino şevekê ji vana Leyletul Qedr bê te ew dua ji Xwedê kir Xwedê li te bibûrê. Allahumma inneke efuun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Yanî heta wextê bi kurmancî Bêjê jî ti mişkile nîne. Xwedê bi erebî nizanibê. Ya Rebî te efûyî û tu hij efûyê dike ya Rebî tu me efû kî. Çi rehet û çi sivikî. Til me til me bibûrê. Yanî bi çi bi çi zimanî bê yanî belê. Duayek sivik û rehet û. Duayekî sivik û xweş. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam diya me Ayşe elimand vê duayê got heger tu gihayî Leyletul Qedr tê vê tê de bêjê. Fe bi îtîbar di va şeva de divê însanê misilman herîs bê. Yanî ser no yanî bigihê şeva Leyletul Qedrê. Fe kîjan şevê ji vana yanî bera yanî pir bike gotina Allahümme inneke efû tuhibbul efwe fe'fu ennî Ya Rabbî tu efû wî û tu hij efûyê dikê û Ya Rabbî tu me efû kî û Ya Rabbî tu li me bibûrê. Û yanî Xwedê Teala gotiye, Id'ûnî estecib lekum. Wextê ku tu lêborînê, tu efwê ji Xwedê dixwazê, yanî illa wê Xwedê Teala wê te efû bike înşallah. Ana yanî însanek, însanek wextê di heqê însanekî de şaş bibe, herê îtîzarê jêr biqedimênê, hê? Wê yanî ya elel exleb wê bê Wî naxecilîne. Wî naxecilîne wê bê me tu efû kirî. Fe keyf no. Fe keyf te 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 weke dibê sahet erhemur rahimîn de yî. Te li dergehê weke dibê Rebbu semawatî wel erd. Yanî xaliqi semawatî wel erd. Te li derg te li ber dergehê wî yî yanî. Rehma wî mezin û fireh. Yanî înşallah ê ku vê duayê bêjê Xwedê Teala tu carî wî na înşallah yanî navegerênê û haşa ku Xwedê Teala yanî ebdê yî jê bixwazê û yanî ebdê xwe vala vegerênê. Ji sîfatî wî jî kerem, kerîm yanî. Belê û efû e. Efû e. Ha dua de Allahümme inneke efûun. Ha fe wek te kerem kir yanî gelek navê Xwedê ew sîfatê wî Esmaullahil Husna girêdayîn dem mesela efûê ve. Meselen Et-Tewwab. Ellezî yeqbelu tewbete an îbadîhî. El-Gafûr. El-Gafûr, gunhê îbadê xwe ji war dixefirênê. El-Rehîm. El-Rehîm, El-Rehman. Maşallah. El-Helîm, yanî helîm e ser îbadê xwe, wana zû bi zû naeqibênê. Yanî Xwedê Teala muhletê didê. Fe yanî însan Gerek ew jî yanî di va wek va rojê şevê Leyletulqedrê û taliya Remezanê gerek vê duayê zehf bikê û telebe efû mex ji ber çi? Ji ber wek pêxember gotiye aleyhîsselatu weselam Kullu bnî Ademe xetta Em timam gunehkar in û em timam dikevin şaşîtiye de. Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam Ve xeyrul xettaîne ettewwabûn Ê ku başê wa kesa ê gunehkar Ê ku li Xwedê vegerê. Fe Xwedê Xwedê dibakê we, Qul ya îbadî ellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rahmetillah innallahe yexfiru zunûbe cemî'a. Fe ji Xwedê bixwaze. Welakin li vir ji be weke dibê belkî ne mesela yanî bi îtîbar me behsa tewbê kir û mewdûê me ser efû ye bes şirûtê tewba ji belkî weke dibê mecal ew derfet çênebê em careke dî vê meselê bêjin. Şerûtê tewbe ulema gotine sê şertê tewbe hene. Însan wextê ku bixwaze tewbe bike sê şertê tewbê hene. Ya ewil el-îqla' anil masiye. Ya ewil ew gunhê ku dikir û dixwaze jê tewbe bike Hew lê vegere. Hew yanî nema bike. Xelas. Nema lê bike, nema wî gunhî bike. Ev yek. El-îqla' anil masiye. Meselen li mêj nedikir got xelas ez ê tewbe bikim ez mêj kim. Xelas divê vê cilmê şikê. Muwazib bê. Ya di duwa en-nedem ala ma fat. Yanî ser teqsîra xwe yanî weke dibê wilo poşmanî pêr çê bibê. Tamam. Ulema dibêjin wek yanî yek li banî bê xertûmek avê di sî de bê û yek di bin re herê û xertûma avê ser serê mêrik de berdê. Û dibêje di efwen, efwen. Yaxî ka ewel şî ava xwe ser serê min wake. Nûka bêje efwen. Fe ew divê poşmanî bi te re çêbibê. Ya di du e, şertê di du e. Şertê sî ye el israr ala edem el ewde ila zalike zenb. Ev her sê şerûtê tewbe ne. Îzen el îqla an el masiye, el nedem ala el masiye, el israr ala edem el ewde ila el masiye. Ev her sê. Taban şertekî çara heye ew şert muteelliq e bi hiqûqê îbada. Wextê ku heqê îbada xwaribê yanî ev şertek çara heye divê heqê îbada li wa vegerênê. Te malêkî xwariye, haşa te ser yekî şexiliye, te te behsa yekî kiriye, te xîbeta yekî kiriye. Tê çê lê lêborînê bixwazê, tê çê wî weke dibê musamehê jê bixwazê. Fe wilo weke bê mewdû bi hev ve girêdayî ye. Fe di warê mesela efwê de Xwedê Teala gelek ayetê Quranê gotine. Yek ji wana Xwedê Teala dibêje, Femen efa we aslaha fe ecruhu alallah. Innehu la yuhibbu zalimîn. Yanî ev ayet wextê yek dixwênê Dibêje, Femen efa we aslaha fe ecruhu alallah. Teyb ya exî yek yanî meselen wilo mîsal lillahil meselul a'la. Yanî yek bi yekî re şaş bûbê yekî dî weke dibê wilo mezin e û weke dibê marûf e merd e û îla axirî yanî maldar e. Werê bêje dixeyo tu çi ji vî dixwazî? Wê bê wele perê min malê min xwariye. Wê bê xeyo wer heqê te li cem min xelas. Wer Xweda min hedde weke dibêje. Fe haşa yanî weke dibêje lillahil meselul a'la. Fe yanî Xwedê dibêje ê ku efû bike û mexfîrê bike yanî hevdû bisemhîne ecrî li cem min e xelas. Xelas. Wextê ku mezel ê ku weke dikarê efû bike û wextê ku efû bike Xelas bere zanibe ino ecrî li cem Xwedê ye û Xwedê ecir nehedidan li vir. Wextê ku Xwedê ecir nehedidênê mana wê yanî weke ulema dibêjin îza ata edheş yanî ku bide wê te weke bê dehşekê bi te re çêbike û tê bimînê ecêmayî ji dana Xwedê Teala. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam Xwedê Teala di hedîsa qudsî de dibêje, Kullu ameli ibnî Ademe leh illa sewm fe innehu lî we ena eczî bihî. Illa rojî ew ji Xwedê re ye, Xwedê Teala dibê ez tenê ez ê ecrî bidimê de. Yanî bi mana wê ino yanî wê gelekî bidiyê de. Yanî ku hedidan be meselen bulqa hesenat seb'îmî'et hesene ew îla axirî weke yanî nusûs ne manatu muheddede ew mehsûre bi vê xeyriyê. Ema wextê ku dibêje Fe ecruhu alallah xelas ya exî heqê te ser Xwedê yanî tu efû bike û xelas heqê te ser Xwedê xelas wê bi mezal ecrê min li cem Xwedê xelas mirtah dibe wallahu la yuhibbu الظالم انه لا يحب الظالمين آياتك دي ده خدي تعالى دبيجي وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين المتقين جو كين او المتقين Got ellezîne yunfiqûne fis-serrâi wed-derrâ yanî tengayiyê de û di ferehiyê de. Wel-kâzimîne el-gayz ellezîne yunfiqûne fis-serrâi wed-derrâ wel-kâzimîne el-gayz ê ku xwe digirin weke dibê xwe kontrol dikin tehekkumê bi xwe dikin weke pêxember gotiye aleyhî selam leyse şedîdu bis-sur'a ve innema şedîd ellezî yemlîku nefsehu indel-gadab hingî butulet xuya dike mêranî wî wextî xuya dike. Fe welkazimîn el-gayz wel'afîne anî'n-nas. Aha, em hatin vir. A, delîl yanî îstişhad wel'afîne anî'n-nas wallahu yuhibbul muhsînîn. Fe evna cennetin arduha semawat wel ard go ji va kesa re ye. Ew ê muttaqîn, muttaqîn kî ne? Go ew ê ku yunfiqûne fis-serra wed-derra, kazimîn el-gayz, xwe qehra xwe xwe digirin weke dibê. Yek hat cem Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlullah ewsînî. Got wesiyet wesiyet kê min bike. Pêxember çi gotiye de aleyhî selatu weselam? Gotinek tenê jê got. Got la texdeb. Got careke dî got ya Resûlullah ew ewsînî ew zidnî tişkî dî dîsa got la texdeb. Cara siya got ya Resûlullah ewsînî ew zidnî Dîsa gotê de got la texdeb. Xelas mêrik fêm kir û meşî. Temamen. Derba çû. Xelas manato ino yanî bêhtirê meşakila, bêhtirê yanî weke dibê dilmanî û weke dibê hiqûd, kerahiyet ji xedebê tê. Wextê ku te xedeba xwe te girt, te yanî te xedeb ter çênebû fe umûrê te û aniha ev ala fikra ev hedîs Yani îro heta nexweşiyê me, nexweşiyê îro munteşir di mantiqê de ew hemû ji qehrê ye, hemû ji esebiyetê ye ne? Mesela kolon esebî, mesela şekir, mesela celtata ev temam ji bi ekterî wê ne, yanî ne ji xwarina wan e, ekterî wê ji ber qehrê ye û tefkîr û îla axirî. Mucerred te bêhna xwe fire kir. Temamen yanî. Yanî dibê yek hat cem alimkî yanî wilo weke dibê şeka lehu yanî weke dibê tiştin giran zehmet meşakilî meşakilin pêr der derbas bûne. Dibê dibê rabû gotiye de got ma wextê ku tu hatî dinyayê ew mişkile bi te re hat? Got na. Got ma wextê ku tu ji dinyayê herî ew mişkile wê bi te re çê? Got na. Got îza te çima te re hiştiye de? Yanî xelas xwe xwe bireyhêne yanî xwe bireyhêne. Seyda telefonek min hatî girêdan em ê telefona xwe bigirin li ser numera erdê 429 101 Elo êvar baş. Selam aleykum. Wa aleykum selam wa Ji te re û ji Seyda re û xeberê we gelekî înşaellah asa yenfe'el mu'minûn. Amîn ya Rabbî. Ez bê biheqî Yasîn wel waqî'a we tebarek we kul men zarel ke'bete we barek. Înşaellah Remezan aleyna we aleykum mubarek. Seydayê delal dibêjin eccaîze dibêjin Îd el Fitr eccaîze yanî caîzeke wila du caîze ev însanê ku meselen çavê xwe digire û vê qaşaxa û hemû. Hemû tiştî Xwedê Teala teban dibê kullu amelî benî Adem leh illa sewm fe ene ucazî bih. Yanî ev tenê ji min re êdî hemû çi me ino teebê veqetê a caîze çi ye jî di caîze jî dinê de ku eyd xelas dibê Eyd el Fitr dibêjinê de Eyd caîze ew yanî îkramîye ne. Ku te ew zanîbe te ji min re. Belê yewmul caîze. Spas be ji we. Ser çava gelekî bi xêr ye ehlen û sehlen. Yani ewna hedîs taban hatiye eno yusemme fî sema yewmul caîze. Wextê ku îbad piştî ku rojiya xwe digirin ew weke tu bê îbadet û taetê ji Xwedê re dikin. Fe piştî sibha eydê weke tu bê wextê derdikevin fe yusemme zalike lyewm yewmul caîze. Ew ser eyda hecî jî hetiye yanî ino Xwedê Teala caîza wana didê wana yusemme yewm el caîze. Fe caîze dibê caîzeke wele dona teban li cem Xwedê Teala wextê mezal dibêje fe inne sewme lî we ene eczî bîhî manatu eczî manatu ceza caîzeyî gelek in yanî Xwedê Teala yanî weke dibê dana wî û rehma wî û kerema wî ne. Yanî nayê pîvan û nayê heddandin yanî xelas ewî gotiye xelas hisabê te li cem Xwedê ye. Weke anha meselen yek bela teşabuh lillahi l-meselul a'la yanî yek danekê ji Xwedê bixwazê ew efwen ji yekî bixwazê bêjiyê de bêxeyo bê bê hava şîk meftûh. Şîk meftûh te weke divê te reqemê dagire yanî. Fe wellahî ku însan jî dagirê bixwazê ne wek ku Xwedê bidiyê de yanî. Fe ji ber wilo em bêjin yanî Remezan firset e, derfe ye ku însan yanî tê de heta jê werê yanî qenciyê bixwazê. Heta jê werê qenciyê bike ji bo xatirê xêrê Yanî Xwedê Teala xêrê û rehmê lê bike yanî. Fe dibêje yanî careke dî belkî min got dibê yekî milyardêr bû yanî gel yanî weke tu bêj milyardêrê alemê dibê careke yeke sehafî jê pirs kir gotê de got me ev ev mal hemû te çilo te te hesiland yanî te cemand rabû gotê de got ji te re şîk ji xwe re dagira. Ya sehafî ber xwe diket yanî got belkî yanî di fikra wî de nom çavê xwe berda perî ew hez dime perî ne rabû teracuh kir got ez ne ji ber wilo ez ji te re dibêjim yanî ez dibê te çilo dîsa gotê de got ez dibêjim te ji te re şîk tu ji xwe re dagire dibê cara siya dibê gotê de got got min Ev mal cemaet bi eksî te. Got ê min wextê ku firset ji min dihat min İstiglal dikir. Min istiglal dikir. Ana firset ji te re hat te istiglal nekir. Fe Ramazan jî wilo ye. Fe Ramazan jî wilo ye. Yanî heta ji me re were me re va rojê Ramazanê ji xwe re yanî istiglal bike yanî. Em vegerin mijara xwe Seyda Heger tu bixwaz bi dawî. Dîsa yanî Xwedê Teala dibêje yanî dîsa ji me dixwaze dibê welyafu welyasfahu. Dîsa ela tuhibbuna yagfirallahu lekum. Feke'enno yanî wextê bêje yanî hûn dixwazin Xwedê gunehê we efû bike belê ya Reb îzen e'fu wasfahu. Yanî tê xeyrî xwe lê bibore heta ku Xwedê Teala jî te bibore. Irhamu men fil ard yerhamkum men fis sema. Tê Xwedê Teala dibêje, Rabbena la tec'al fî qulûbîna gîllen lîllezîne âmenû. Bere kîn û huqd û buxd û kerahiyet û hesed û ev tiştê wilo ber dilê te de nebin, ev nexweşiyê dil em bêjin. Xwedê Teala jî wê bidê te. Weke dibê ala niyatîkum turzeqûn. Her yekê gorî niyeta wî Xwedê diyê de. Fe çiqas te dilxwaz bê, yanî dibê wextê ku te te ebdê Xwedê yî, tu dibêjê ya Rebbî cîranê min ew Birayê min filan kes, ew hevalê min, ew dostê min, ya Rebbî bi hacete tu bidiyê de keda. Fe Rebbil Alemîn dibê, dibê, dibê wek dibê xîrê pêr çê dibê. Yexar. Dibêje ev ebdek ebdê min e, weke dibê ji, ji, ji birayê xwe re dixwaze. Ez Rebbê her dika me wellahî ez ê bidim her dika. Fe wextê ku tu ji birayê xwe re dixwazê xêrê, Xwedê Teala wê xêrê li te jî bike yanî. Ha. Fe dibêje dibê we welyafu welyasfahu ela tuhibbuna en yaghfirallah en yaghfirallahu lekum wallahu ghafurun rahim. Ma'ruf e yanî Xwedê Ghafur û Rahîm e. Fe heger hûn dixwazin Xwedê li we bibûrê hûn jî e'fu wesfahu we yanî samîhu. Xwedê Teala dibêje dibe idfa billeti hiye ehsen fe iza ellezî beyneke we beynehu edawetun keennehu weliyun hemîm we ma yuleqqaha illa ellezîne seberu we ma yuleqqaha illa zû hazzin azîm. Yanî dibe însan wextê ku di heqê te de şaş bibe, di heqê te de bixelitê û tu jî tu rabê ew xeletiya wî tu wek wî tu pê re bikî. Hûn bûn wek hev du. Ema wextê ku ew xelitî û te te xeletiya wî te efû kir, tu hingî tu jê meztir dibê. Li cem Xwedê jî û li pêşiya ebdan jî. Yanî însanek yanî aniha meşakilê me yê vî wextî ala fikre yanî aniha di navbera malbata de û bira û bira yanî neqebîna dosta û hevala de temam sebebê çi ye? Ino em ji hevdu naxwin yanî efû xuluqê efû li cem me kêm e yanî. Ino birakê min gotine got teyib ez ê rabim wê gotina wî na. Ew meselen heta min xelitî jî wextê ku ez dilê xwe fereh nekim jê re wextê ku ez maneto ez jî bûma wek wî na yan divê em îstîdam bibin. Yekî ji min re got careke em di silhekê de bûn du aîle pev biçûbûn du malbat yanî bi kêra û bi hevdu êşandibûn. Fe camêrek min re di silhê de bû ew jî yekî alim bû rehma Xwedê lê bê wefat kiriye. Got gote wana gote wa kese got got di do birayê hevdu bûn. Got civatekî de bû behsa mal û heq û erd û ma erda elmuhim dibê dibê birayê biçûçik hicûmî birayê mezin kir û birayê mezin sîlah pê re bû. Dibê rabû elmuhim alem civat hebû ketine qebîna wa ev jev dûr xistin. Dibê piştî kêlîkê go yê mezin birayê mezin go çi go yekî go ha go me mêraniya te dît te raşt sîlah û te kişand û te yanî subhanallah hinek hene dixwazin weke bê evê dibêjin wa şeyatîn el ins yanî dixwazin bira û bira îsare bikin. Rabû go birayê mezin go çi gotiye de go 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 pismam go ma çima ez ê birayê xwe bikuşim. Yanî gotineke xîlafek çêbû Sibe em ê lev werin û em ê çine rûyê hevdu jî û em ê hevdu bisamihînin. Bes ma ku min birayê xwe kuşt min çi feyde kir? Yanî îsal cem me li mentiqa em lê yanî îsal yekî ser mesela mal birayê xwe kuşt. Çû mala wî na bi demaçê birayê xwe kuşt. Ew çû hepsê û birayî çû tirbê yanî û bavî ji we her tika pê ve nebû. Me'lesef. Yanî her du çûn. Fe weke dibê bi efwê, bi borînê yanî însan digihê yanî bilind dibê û mezin dibê li cem Xwedê Teala. Xwedê Teala emrê pêxemberê xwe kiriye aleyhî selatû weselam gotiye xuzîl efwe we'mir bil urfî we a'rid anîl cahîlîn. Belê. Em ê telefona xwe jî bigirin û em ê vegerin nuqtaya ku em gihabûnê dê. Elo êvar baş. Selam aleykum. Wa aleykum selam. Çawa ne? Ser çava. Çawa Seyda? Ser çavên bi xêr û selamet ehlen we Seyda wela du sualên min bi hevdu ve girêdayî ne. Kerem ke. Meselen niha wilo hate bala min ez çend care wilo dişim ez xwe ji bîra dikim. Yalla xêr e. Niha meselen îro yekî pîreka xwe berdane wilo. Belê. Hê ciya wê na sax e meselen. Bîkun ew ê zava ji ciya wê bi destlimêj dikeve a na piştî berdaya. Ew meselen va bûka xwe berda. Ew bûk ew bûk ji ciya efwen. Ji xezûrê xwe. Ji xezûrê xwe temam tanî bîra min. Teslîmê ji dikevê hal tera welle na. Belê. Saeta we xweş û Xwedê xêra we mezin bike. Ser çava ehlen we sehlen. Birayê delal wextê ku însan wextê ku zewicî ew ew pîrek dibê ji muherrematê muebbed. Yanî çê nabê herê diya wê bêne. Yanî meselen piştî ku keç mir nikarê diya wê bêne. Ew keç berda nema karê diya wê bêne. Ez dibê qaîdek usûlî şer'î li cem me heye dibêje ed-duxûl ala el-benat yuharrimu el-ummahat wel-eqd ala el-ummahat yuharrimu el-benat. Benat. Her du. Belê. Fe fe ed mucerred weke dibê pîreka wî bû mêr wela berda ew pîr xeswa wî na bû yanî wek diya wî na yanî. Ew yanî ew elaqet ew dereca elaqetê qerabetê sabit ma. Nema çê dibê ew bû ji muherrematê muebbed. Fe çi muherrematê muebbed wek xaltîk, metik, dê, xwe, keç, diya şîr ev na. Ev hemû dibêjin wa muherrematê muebbed û a dî jî wek hevdu yanî ew jî dibê wek bavê ne ji jê destmêj nakeve. Suud û nuzul dê û keç û keç û dê. Keç û yanî bûk û xezûr ew zava û xesû. Bildebit. Em vegerin nuqteya ku em gihabûnê dê seyda kirin. Belê fe Xwedê Teala yanî dibêje me dibê we in te'fu eqrebu lit-teqwa. Dîsa mesela teqwa yanî nêzîkî yanî efû nêzîkiya teqwa ye yanî û teqwa Allah yanî derecek bilind e yanî. Fe Xwedê Teala dibêje pêxemberê xwe aleyhî selatû weselam dibê welew kunte fezzan galîzal qelbî lenfeddu min hewlik. Yanî wextê ku însan tesamuh li cemê nebe wek em kurmancî bê eyarê te nefere bê û efaqê te nefere bin û tu îstîaba xelkê nekê yanî em kurmancî dibê dibê berûşa piçûk weke dibê dirajê a berûşa mezin dirajê a piçûk. Fe daîmen divê ê efû ew bi nezrek mezin xwe dimeyzêne heta ku efû dike. Rast. Ew ê ku efû bike ji ber çi Efû çilo tê? Efû ji quwetê tê, ne ji zeîfbûnê tê. Ji aqil tê. Ji aqil tê û ji quwetê tê. Fem wextê ku em bijin efû mena tu karê xerabiyê bikê, ew karê eqûbe bikê, ew karê tadariyê vegerênê bes efû dikê. Mena tu weke dibê heq pê re ye û quwet pê re ye û maa zalik jî yanî weke dibê efûê dikê. Fe pêxember dibêje aleyhî selatu weselam ma zadallahu ebden. Bi'efwin illa izza. Yanî ma'el-esef ino em di nav xwe de em îtîbar dikin wextê ku mero hevdu efû bike ew mero meselen bi ser xeletiyê hevdu nesekine ew ke'enno em yanî kêmayî ye yanî em bi çavê kêmayiyê lê dimeyzênin. Ew li xwe dimeyzênin. Yanî ino wela çilo filan kes ew roj min vedaye. A çilo filan kes şeqamek li min da. Çilo filan kes gotinek gote min. Fe yanî taban evna întîsara şeytan re jî yanî şeytan jî ji ber ku pêxember gotiye aleyhî selatu weselam dibê inne şeytane eysa en ya'budehu'l musellûn lakin radiye bitteherruşî fîma beynehum. Yanî karê şeytan Wê te û birayê te berdê hevdu, wê te û yanî dixwazê weke dibê meşakil û serêşî û dilmanî û dûrketin çê bibê. Fe wextê ku te wilo nekir te întîsar ser şeytan kir yanî. Dibêje diya me Aîşe dibêje ew sîfatê pêxember aleyhî selatu weselam dibê lem yekun nebî sallallahu aleyhi weselem la fahîşen wela mutefehîşen wela sexaben bil eswaq wela yeczî seyîete bi seyîe Welakin ya'fu we yasfah. Fe lena fî Resûlillahî uswetun hesene. Yanî yanî ma'el esef ino hinek hene û em diçin em yanî ji bo xatirê em muelef bênin tê yanî gelkî xwe hişk dikin yanî. Me ino belkî tiştek nîne ha wellahî ekterê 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 xîlafatê îro û çi kesî hesame dike vî tiştî zanin. Yanî xîlafatê navberê malbata de û bira û xûh û îlaxirî Wellahî yan hesasîk e, yan sû tefahumek e, yan mesela weke dibê edem teqdîr e, ew yanî ino te zêdeyî hecmê meselê te dayê de. Fixtê ku tu werê yanî tu bi eqlanî tu lê meyzênê yanî gelkî xweş e yanî. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê Ela uxbîrukum bîmen tehrumu aleyhîn nar Kullu heyyinin, leyyinin, sehlin, qerîb. Yanî nerm bê, weke dibê ne hişk bê. Tu pê dihisê in wella qerîb e ji te re. Ne yanî weke dibê el mu'minu ew el muslimu el mu'min ye'lef we yu'lef we la xeyre fî men la ye'lef we la yu'lef. Belê. Kontrol ti telefon bi me re nehate girdan. Em dîsa jî vedigerin mijara xwe. Guhdarên delal yê ku li me guhdar dikin heger pirsên we hebin jî ji xwe Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman li hundirê stûdyoya Bûyer FM de yê rojane li ser dirêjahiya heyva Remezanê min xizmeta pirsên we din mijarekê em hildibijêrên rojane û min li ser diaxivin. Îro mijara me li ser lêborînê yê efû di heyva Remezanê de mexfîret an biborin em dibêjin efû û lêborîn. Niha em dixwazin Seyda ji me re hin mînakên efûyê, hin hin wekû mîthalan, nimûneyên ji bo efûyê û lêborînê. Yanî emsîle gelek in ser mesela efûyê xaseten di heyata pêxember de aleyhî selatu weselam bi îtîbar ew qudwe ye. We lekum fî resûlillahî uswetun hesene û xaseten yanî A'zam me'aniyê efwê hatin di heyva Remezanê de roja fetih Mekke. Wextê ku Pêxember aleyhî selatu weselam piştî ji Mekke derket weke tu bê metlûb û mulaheq. Û weke tu bê yanî mesîreta bi hezarê kîlometra bi emyala weke tu bê meşî heta ji Mekka giha Medînê û weke tu bê di bin tirsê de û yanî kufar pey ketin û berî hingî çiqa te'de lê kirin li hevalî wî dost û hevalî kirin. Wextê wilo jî Pêxember aleyhî selatû weselam vegereha 10,000 cêş li pey bûn û hat yanî karîbû weke tu bê mezabiha çêbikî. Wextê ku bi quwetê bane weke aniha ê ku îhtîlalê dikin ew weke tu bê dikevin welata de innel muluke îza dexelu erdan efseduha yanî fe dibê wextê ku yanî xwestibane pêxember aleyhisselam karîbû întîqamê bikî. Quwet pê re bû 10,000 cêş û ehlê Mekka yanî Weke divê muqaweme nekirin. Fe wextê ku giha Kabê û derket û li wê dirê alem lê civa dibê li wir gote we ma tezunûne ennî faîlun bîkum hûn dibê ez ê çi bikim ji we? Fe çi got nêde got exun kerîm we binû exin kerîm yanî wilo heta wilo jî zanîbûn yanî ji başbûnê ji qenciyê pêvejê nedîtine. Fe pêxember aleyhî selatû weselam Got, gote wana, got eqûlu lekum kema qale Yûsuf li li îxwanihî, la tesrîbe aleykumul yewm izhebû fe entumut tulaqa. Efû kirin, timam efû kirin. Fe wê rojê Xwedê Teala dibêje, Îza caa nasrullahî wel fetih ve raeyten nase yedxulûne fî dînillahî efwaca. Bi sebebê efwê, ew efû, Yanî xelk ketin bi efwaca ketin dînê Xwedê Teala de. Belê. Bû sebebek ji wê re yanî. Bû sebebek yanî mesela efwê. Ya dî Pêxember aleyhî selatu weselam gelekî eziyet û te'darî xwar û rixm zalik yanî heta dibê xwîn ji wecihî dihat dibê digot Allahumma ehdî qewmî fe innehum la ya'lemûn. Belê. Yanî teleba hîdayetê ji wan dikir. Ew efw dikirin. Pêxember aleyhî selatu weselam wextê ku çû Taif. Rihle çû Taif piştî ku ji Mekka weke dibê ye's pêr çêbû nema ino kes îman pê nayênê berê xwe da Taif ku belkî esa we leelle Xwedê Teala derîkî dî vekê berê xwe da Taif û li wê dirê weke dibê ehlêyî hebûn xalanîyî hebûn fe wextê ku çûye wir xirabtir lê kirin weke dibê sufehaê xwe û zarokê xwe lê derxistin û bi kevira lê dan heta weke dibê nema karîbû bimeşê. Dihatin rakirin û dîsa bi kevira lê dixizrin heta ku wilo bi vî halî ji Taif derketiye heta dervî Taif pey ketine. Dibê wextê ku gihaye wir yanî tiştê zehmetiya xwar Cibrîl aleyhîsselam hat gotiye de go ya Resûlallah go ku tu bixwazî aniha melekul cîbal paya bû. Go Xwedê Teala paya kir lew şi'te en yutbiqa aleyhim el exşebeyn lefe'l. Yanî Taif neqimîna di çiya de bû. Exşebeyn weke bê di çiya. Fe ku tu bixwazî Xwedê Teala çiya li wa bênê hevdu me ev melaîketê xas ê çiya ye wê lê ênê hevdu. Bîmana in wê wa mehw bikê ser wê erdê. Fe pêxember çi got aleyhî selatu weselam? Got Asallahu en yuxrice min aslabihim men ya'budullaha yewmen ma. Bê duayî li wa nekir û weke tu bê întîqam ji wa nekir û ew efû kirin. Got belkî rojekî Xwedê Teala îro Taif timam misilman in, zarokê wan misilman in. Feasallahu en yuxrice min aslabihim men ya'budullaha yewmen ma. Zilamek hat dibê di camiya pêxember de aleyhi salatu weselam dibê haşa çû li mîz kir. Yanî derket derketina biçûk. Dibê rabû sehaba nehemlandin. Yanî çûn lêxin ew fe pêxember aleyhi salatu weselam got ev jê berdin. Ber heta timam jî bikê. Yanî camiyê de qurçka camiyê taban camî îbara an weke dibê zuxur bûn. Fe dibê piştî ku xelas kiriye dibê pêxember aleyhi salatu weselam got de herin dewlek av berdin ser cihê ku weke dibê yanî tê de derketiye û mesele muntehî bû yanî. Fe ulema heta dibêjin mesela sihî Ino mesela el-hasr, ino insan derketina biçûçik, xwe mehsûr bihêlê, ev te'dêl insan dike. Fe Pêxember aleyhisselam got ber bikemlênê yanî bere bere xwe vala bike. Fe exlaqê nubuwetê aleyhissalatu vesselam yanî Xwedê Teala gote Seyyidina Yusuf got zanê min tu bi çi bilind kirî? Got got bi çi ya Rabbî? Got bi efwîke an. Îxwanîke. Te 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 birayê xwe efû kirin, me tu bilind kirî li dinyayê û li axiretê. Yanî li dinyayê kira yanî wezîr û kira weke dibê melik hukum kir ket destî wîna de û li axiretê jî ji xwe nebiyê Xwedê ye derecatê bilind. Fe Xwedê Teala di Quranê de gotiye ser zimanê Seyyidina Yûsuf gote birayê xwe la tethrîbe aleykum el-yewm yexfirullahu lekum we huwe erhemur rahîmîn. Yanî mîsalek dî dibê carkî yê melikek bû dibê yek ber destê wî na cariyek bû ew ebdek bû dibê wek av li destê wî dikir fe av ew di firaxatê de dibê ket ket û şikest wextê şikest lingê weke dibê seydê wî na birîndar bû xwîn jê hat îla axirî qeherî yanî qeherî û ebdê wî ye ew cariya wî ye. Yanî kir lêxê. Fe rasen hate bîra ebd gotiye de go Xwedê dibêje wel kazimîn el geyz. Qehra xwe bigire. Fe rasen wextê bi go Xwedê dibêje xelas go kezemtu geyzî. Min xwe qehra xwe girt. Go Xwedê dibêje wel afîne anin nas. Peyre ayeta pey. Go wel afîne anin nas. Go her min te efû kirî. Go Xwedê Teala peyre gotiye Wallahu yuhibbul muhsinîn. Go Izheb fe ente hurrun li wechillah. Here min tu hurrî min te etiq kirî li wechillahî azze we cel. Seyda ji xwe lêborîn wekû darekê ye, wekû darek şîn e, yanî gerek li cem her kesî hebe. Bêguman wê encamê wê hebe, wê fêkî wê hebe, wê semeratê wê hebin. Em hinekî li ser wê jî biaxivin heger hûn karibin. Yanî ji semeratê efwê semeratê wê nal ê xwedî heq jî ê ku yanî xwediyê ku efwê jî divegerihî û li yê ku wî efû jî bikê divegerihî. Yanî dibêje dibê însanek yanî wextê ku di heqê de de şaş bibe û weke dibê milyonek hesenê te ketin sikura wî nade. Yanî teba me got roja qiyametê teamul bi hesenata ye. Umle nîne. Fe wextê ku te te efû kir û te ecrê xwe te hişte ser Xwedê Teala, Xwedê Teala wê ecrê te bêhtir dê te. Ana mesela yekî malê te xwaribê. Ew yekî te edel te kir. Ew yekî mesela zimanê xwe te êşandî. Wextê ku werê heqê te bidê te tu gihayî heqê xwe. Ema wextê ku te ew efû kir, heqê te li cem Xwedê ye. Yudaifu l-ecru. A û ecrê ku Xwedê bidê te ekîde ne wek yê ku ebd bidê te yanî. Fe ekîde weke dibê Wek hedîsa me gotî berî mijarekê doa wextê ê ew pêxember eslam dibê keniya dibê gotin ya Resûlullah tu bi çi dikenê? Go got do ji ummeta min dibê yekî te'del êdî kiriye dibê êdî yê mezlûm dibê ya Rebbî xuz mezlemetî min fulan heqê min ji filan kes bistêne fe dibê Rebbil alemîn dibêje dibê heqî bidiyê de Dibê ya Rebî hesenat mir neman. Neman yella îca gunhî. Dibê ya dibê Xwedê Teala dibêjiyê de dibê ve hesenatî neman. Dibê berra jê gunhê min ya Reb. Fe dibê dibê Rab bê Xwedê Teala dibê Rabe dibêjiyê de dibê ka wilo meyzêne. Binere wilo li pêşiya xwe. Dibê heta çavî meyzênê hemû xweşî û weke dibê yanî cinnet û neîm û îla axirî. Fedmenê ecîmayî dibê ya Reb dibê li eyî nebiyyin hâzâ ew li eyî siddîqin hâzâ yanî ev yekî weke dibê dibê hâzâ limen yemlîku semeneh dibê ev nayê ku heqê wê pêr hebe got heqê ev kî heqê vê hemû pêr heye got heqê wê bi ter heye got heqê wê çi ye got heqê wê na efûke an exîk wextê ku tu birayê xwe efû bikê Ev hemû ji te re ye. Divê ya Reb efewtu enhu. Wextê ku ev tenê em ew efû kir. Divê de destê birayê xwe jî bigire û her du bi rehman bikevin cennetê de. Fe efû heta di vir Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye hevdu bisamhênin û sulha neqebîna xwe de bikin ji ber ku roja qiyametê Xwedê Teala sulhê dixê neqebîna xelkê û însana de. Ji sîmarê ew ji fêkiyê efwê jî ino însan mirtah dibe. Sekîne, rahetek nefsî pêr çêdibe. Yanî ew însanê ku kîn û buxd û huqud û weke tibê rajiyê de ser birayê xwe ne mirtah e. Ema ew însanê ku yanî birayê xwe efû dike Weke dibe mirtah dirazihê, dilê wî na naêşê, êvarî xew lê nahermê. Yanî wek ew ê ku sehabî me got wextê Pêxember aleyh selam got, El-ane yexrucu aleykum reculun min ehlil cenne. Got sê roja lev lev dibêje yexruc aleykum recul min ehlil cenne nefsa wî derket. Yekî sehaba got ka ez meyzênim ka ev ev çi dike heta ku Xwedê Teala wilo yanî ev kerema hedayê de. Dibê çûye mala wî talîkê sê şeva maye talîkê jêr gotiye ka bêje min tu çi dikî? Gotiye wellahî weke tu dibînî ne mêjê min yê zêde ne û ne rojiyê min zêde ne û ne sedeqatê min zêde ne welakin ku ez serê xwe dideynim ser balgê xwe ez dibê ya Rebbî çi însanekî di heqê min de şaş bûbê min li hemû kesî fiêle. Min li hemî kesî fiêle. Fe fe xwe dibê wellahî bi Xwedê bi vêna Ecrê ecrê te daye te yanî weke tu bê bîşareta cinnetê. Însan yanî wextê ku dilê xwe de nerejê tiştekî ser kesî yanî ew ew mirtah e yanî weke dibê reheta nefsî pêr çêdibe. Ya pey re ino îctîma'l kelîme yanî weke bê Xwedê Teala dibêje wela tenaze'û fetefşelû we tezhebe rîhukum. Wextê ku yanî Me hevdu efû nekir û me hevdu weke dibê bo dijminatî û bo xîsam û bo edawet em dûrî hevdu ketin, ti quwet wek îro war halê misilman e. Halê misilman e îro pêxember gotiye aleyh selatu weselam, Tetedaa aleykum el-umem kema tetedaa el-ekeletu ila qes'atiha, haşa weke wextê ku sa yanî ser cîfekê ew ser xwarinekê kom dibin, dibê wilo ana dijminê misilman e wilo ser me kom bûne. Dewletê dinyayê û ê ku dibêje dibê yekî got ya Resûl ewa min qilletin nehnu yewme zak got me em hindik in yanî heta ku wilo alem li me wilo kom dibê got got bel entum kuthur hûn zêde ne îro milyarek û nîv e. Ji zilamekî pêxember aleyh selam îro milyarek û nîv e. Welakin guthaun ke guthaîs seyl. Weke ew kefa ku bi ser avê dikevê, ser behrê dikevê, ew kevz dibêjinê de. Ew ke û hin wek wê kevzê ne, yanî weke dibê bêquwet e. Çi lê bikevê xira dike. Fe yanî ji ev netîca çi ye? Netîca ino me hevdu efû nekir, em ber bi hevdu neçûn. Daîmen îsara taban dest jî tê de hene. Welakin divê em li xwe vegerin xuluqil efû bi me re hebe. Ya pey re ji yanî semerê fîkiyê efûê ino ti biya Xwedê dikê û tu ne tu biya şeytan nakî. Şeytan dibêje we dibê yanî ev şixulê wî ye we berdê hevdu û xerabûnê dixwazê û Xwedê Teala dixwazê em hij hevdu bikin û em nêzîkî hev bin û em hevdu efû bikin. Ya pey re jî a talî yanî efû yanî derîk ji deriyê cinnetê ye. Sanê birayê xwe efû bike Xwedê Teala jî wî efû bike. Xaseten wek ana em di heyva Remezanê de ne gerek çi însanekî ji me yanî keeno weke bi erebî em bê mustelzematê rojiyê ew ji diruratê rojiyê ino însan bê dilê xwe safî bike di vê hîva Remezanê de. Çi kesekî bê ya Rebbî weke vî yê ku bîşareta cennetê jê re hat, ya Rebbî çi însanekî di heqê min de şaş bûbê ez wî efû dikim. Û ya Rebbî tu tu huqda kesekî tu nekê dilê min de. Yanî metlûb e di vê hîva Remezanê de û xaseten ev dihkê talî. Ji bi îtîbar em em ji Xwedê efûyê dixwazin. Fe tu jî efûyê bike ji bo Xwedê te efû bikî. Em dua ya ya Leyletul Qedr yanî va roja em pir bikin weke me destpêkê jî gotî em dîsa diekidêrin Allahumma inneke afuwun tuhibbul afwa fe'fu annî. Destê we sax be Seyda. Hin pirs hene ji li vir دبي السلام عليكم كن اتبع درسكم الماضي لقد ذكرتم استاذ عبد الكريم انه الطفل اذا توفى وأبواه كفار فيصبح خدما للمسلمين الجنة. ما ذنب الطفل إذا كان الطفل لم يقم باختيار والديه؟ السؤال يكي سؤال أدوات الطفل ليس بمذنب لماذا لا يكون من أهل الجنة ويكون الخادم آه بأرجو التوضيح أشكركم أستاذ الكريم من القلب بله بله السؤال طبعا آه هاد انه دبي زاروك weke tu bê xedemin di cinnetê de. Taban ulema gotine ulema dibêjin dibêje dibê zarokê misilmana bi îtîbar yanî ew na hedîs hatine ino ê piçûk û mezin tev de dibin wek hevdu emrek yanî. Ema gotine ew xilman kî ne Yanî ma wextê ku aniha însanek di deverek xweş de bê yanî ev jî ji rehma Xwedê Teala ye yanî ma wextê yaxî ber em. Em bera em bikevin cenetê de bera em xizmeta ehlê cenetê bikin. Fe ji edaleta Xwedê ji rehma wî bi we zaroka êno ji ber ku weke wî gotî newa dê û bavê xwe ixtiyar kirine. Yanî ew Seyidna Nûh aleyhî selam di wextê ku bêduayî li miletê xwe kir piştî piştî 950 sal yanî weke dibê deh qern dibê piştî 950 sal yanî bêduayî xwe got Rabbî la tezar alel ardî minel kafirîne deyyara Rabbî inneke in tezerhum len yelîdu illa faciran keffara yanî Ino zarokê kufara alel egleb kufar in yanî. Alel egleb. Wek Seyidna Nuh got, got yanî heger tu wa bihêlê wellahî wê wek wa ji war çêbibin. Kufar û fuccar wê ji war çêbibin. Fe ji ber ku Xwedê adil e yanî wa zaroka naezbênê nakê cehnemê de weke dê û bavê wan e weke yanî wa muhasebe kufrê bi war nakê. Welakin wa dikê cinnetê de xedem li ehlil cenne. Fe em Xwezka em bikevin cinnetê de ber em xizmeta ehlê cinnetê bikin yanî. Belê. Destê we sax bin Seyda, ez dinerim ku ti pirs jî neman û xeleka me jî bi dawî dibe. Guhdarên delal rojane li benda me bin demjimêr 5 û 10 deq. Ev bername nêzî saetekê rojane tê weşandin ji Bûyerê FM. Digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo Em ê duayekê kurt li cem Seyda û xeleka xwe bi dawî bikin, li benda me bin hetanî sibê di eynî demê de. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evdalus salati ve temmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zat û sifatê xwe kê, tu bi hurmeta Muhammed el Mustafa hebîbê xwe kê, tu xezeba xwe ji me dûr bikê, rehma xwe li me bikê, me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnemê îmen bikê, li vê dinyayê xweşkatî û başî bidê me, tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bikê, li ber mirinê îmana me qayîm bikê, di heşrê de me feyîdkar nekê, di ser pirê ve me derbas bikê. Li ber mîzênê me deyndar nekê, deriyê cehnemê li ber me bigêrê, ê cinnetê li ber me vekê, di Cinnetul Firdews de cîrantiya Muhammed Mustafa de sallallahu aleyh we sellem cihê me çê bikê, bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bikê, dilê me geş û şahî bikê, ji me û dêbavê me, kuflet û ehl û dost û cîranê me û çiqa kesê ehlê îmanê û ji guhdara re teva, we sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyil ummî we ala alîhi we sahbihi we sellem welhamdulillahî rabbil alemîn. Dunyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dunyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Me rizgar ke ji gunehan, dilê.